Dema we xweş be temaşevanên me yên hêja. Bi xelekekî nû ji bernameya Hunera Destan em îro careke din li pêşberî we ne. Xeleka me ya îro jî derbarê kar û xebata hesinkariyê ye. Em ê bi hevdu re derbas gel hesinkarekî bibin û bi hevdu re nas bikin ka çawa fêrî karê hesinkariyê bûye. Bi me re bibînin heya dawiya xelekê. Demê te xweş be. Ya ehla û sehla mît merheba. Em te nas bikin. Walla ez miro dibên Ebû Elî Heddad Koriya Hesen Koriya em dikin. Belê birêz Ebû Elî. Ku em nas bikin tu çawa fêrî karê Hesen Koriyê bûye? Xwedê ji 33 sala de em salê 73 de em hatin Heleb em qiçik bûn em ketin meslehetê Koriyê sin. Me bergiya me post çêdikirin em çûn cî Korî Poso. Me post çêdikirin heykelî Poso. Poşê me vo koro dî çîçkî ji wê qoloytir e îmkaniyê me digihîştinê em elîmên vî korî yanê fetrokê. Ev bî çend sal? Wele 34 sal 33 sal hene 33 4 sal hene. Belê. Xwedê emrekî dirêj bide. Xwedê ji te razî be ehl û sehla. Ka em hinekî kar xebatê te nas bikin ji alî hesinkariyê ve. Xwedê kar yanî em qopî de hesinî çêdikin. Em derrobiyo çêdikin. Wek vî qopî meselen hebo şixulî destî me ye. Bolê xwe pê dê hobo. Hebol cem me meselen pê dibên wek resmê comî ye heye tê de li holî cêr. Koriyê êsin em çêdikin. Wek ê wecê hewşê me meselen tê de com hene wecid Elemînyo, Şûnê elemînyo em hêsin çêdikin. İşte em qopiyê ew ê em dibên derî, qopî elmuhim pencere, şiboke, neqiş wek vê neqşê li pêşê me wekî bo neqşid hozir. Ko bilo teswîrê xwe pê de vo neqşid hozir jî hene. Ê ser bolkono, derevzûnê di ser bolkono. Hesinî bolkono. Derevzûno hesinî qopîyo yanî ameten hesin. Eroyêş hene, dîkor hene, pir tişt yanî wek meselen bên ku hev hesino. Belê kevin tune bû bes vê fetrê toliyê derket. Neqşe û em li kêfî dilî xwe konin neqşê yanî resme ser hev kin. Belê ev pêşketinên hesinkariyê ne. Temam erê. Yanî hesin bi xwe zêwî heye û birûfîl heye. Adeten birûfîl heye. Birûfîlî Emêrkî heye. Çi ferq û cudabûn di navbera birûfîl û hesin heye? Ê semokotê xwe hene. Meselen şixul goroy şixul tê xwestin. Meselen derî birûfîl yanî Embelocî xwe tesmîmê xwe ecer e. Dîkûrî xwe ecer e. Hesinî zêwiyê meselen Helebî heye Ewropî heye. Belê li cem me dihot yanî ê pir dihot ji cem me ew dihot. Zêwiyê dihot demê destpêkê em doketinî meslehetê birûfîl kêm bû. Wa hesinî zêwiyê dihot ji şixulî ew ê bû. Helebî heye û û Romanî heye Bilgorî heye. Semokot hene. Taban hesin xam tê. Hesin wextê ji Romanya, ji Bulgarya, ji Swêd dihot, hesinî xam dihot. Carna heye li hin dewleta ca hêstê û hin cara jî xam tê Sûriyê, li Sûriyê sehf dikin, vê re dibên sehf Helebî. Xwe wek ew ê tê, yek yanî wek semayê ku tê, qoling e, dikefe ocêq, bête nar, Jê zêwî çêdikirin. Vê toliyê borî çêkirin, terbiye çêkirin, birûfilî ya birûdî çêkirin. Taban tetwîr bû, sînaet tetwîr bû li mecalî di qotircî de, di. Di ewê de di Romûsê de îşte em fetrokê li Romûsê şixulîn çor pênc sal e. Paşê em hatin fetrokê li Silêmaniyê dişixulîn. Ê de niha jî em ê vî karî dikine. Em pê deborê xwe dikin. Belê çiqas hezkirinê te ji vê karî re heye? Xwedê destpêkê yanî însan wextê ji korî xwe hez dike taban pê diîşe yanî evo zehmetiyê xwe pir e. Zehmetiyê xwe pir bû. Yani çi ku tu dibêyî zehmetiyê xwe heye heye. Me belkî bi bi meha jî bi roj jî carna heye yanî çavê me dêşiyan bes bi me qoloyî bû bi îtîbar debarê me pê dibû. Yanî debarê me pê dibû Qezencê xwe berê rind bû yanê berê meselen îro kîlo te te bi deha werqo dikirî te 25 çê dikir. Niha ne wenekî ye ku meselen em bên te bi bîst û bîsto dikirî tu nikonî bibê çel. Belê te niha bi xwe got no ji berê ne wisa bî niha wisa ye. Em bixwazin bizanibin çima belê tiştî berê niha tune ye. Ê berê şolî xo gî bi desto me hev hesino wesine me kê me kê hev zêwiyo xor bikiro ji poso ro me bi desto tac dikir butonê. Ê noko ole derketin. Pêşketin çêbûye. Noko ole derketine vî hesinî tê do nexşo çêdike tê do muzafer derdixe. Ono muzafer derdixe. Û resmê dike wek çîçeko pelî çîçeko dike. Wek pelî doro dike yanî tenoskî çû. Wek pelî doro derdixe seke şix tê de hene derdê de hene. Ê noko taban noko şixul ji berê rindtir bûye û û ji berê bihotir bûye û ji berê qîmetlitir bûye. Korî tu konibî vî korî îtqan bikî rind bikî yanî tu pê biîşî. Niha em li derê hesin bi nexşe dibînin. Çend nexşê di hesin hene? Xwedê neqiş pir in. Destpêkê destpêkê neqiş li cem me li Hel Li derê Helebê hebûn merûf bûn. Neqşê sînema Heleb hebû. Berê heva dihat naskirin bi neqşê sînema Heleb. Heva dihat naskirin bi neqşê sînema Heleb. Te naskirî çû? Ê hev neqşa pir dihat xwestin me dihat hazir li qêlib dixistin çêdikirin me diçû dihanî dihat. Heke me bi ser destî xwe çêkiriya pir muklêf bû. Te naskirî çû pir muklêf bû yanî hano me me li ser destî xwe çetin çêdikir. Fetrokê ew ê ermeniyo çêdikir em cem ermeniyo dişixulîn neqşê ew hebûn hevno ser destî xwe biçêkirine hevno ki vê lihême. Ev neqşo hebo vê lihême lihêm tê tune hebo kî terbît e û bi desto bi germkirinê qul kirine bi desto. Germkirine qul kirine wek berçîmo bi hev de mekinandine borê xwe pê de Yanî berçîmî xwe heye, te nas kirî çû. Hevo ji kevin do li cem min moye, yanî me dikire hin cara heye hêsin naxwazin. Hevo ermeniyo çêkiriye ne bi destî min e, yanî virro bikim bi dewên destî min e, hevo berê gi wek berçîm bi hev do mekinan dine lihêm tê tine. Hevo Berî vê bi 35 sal û çel salî li hêm li Heleb tune bû. Belê, niha em dixwazin nas bikin zor û zehmetiyên vê karî çi ne? Xwe yanî meselen xwe bi korî xwe de xwe birîn nekî. Niha ji berê qoloytir e yanî niha korî noko dikonî meselen berê te pir dida zorê yanî quwetê xwe û ewê xwe. Niha em em bi xwe re yanî hineka bi xwe re digirin û sekara meselen hîro li cem me Birê ev Muhammed dişixule, hew jî bi me re hor dike dibe alîkar ev tenê ev tenê nikarin bişixulin. Em îcab dike em di sê meriya din tînin yanî du meriya sê meriya tînin tên heta em vî karî em kanibin zibûnî xwe di wextê de wextê me soz dayê em di wextê de pê dinê. Karekî yanî heke tu ne li ser sozî xwe bî xelk ji me re tehmil nake. Niha kesê ku bixwaze têkeve karê hesinkariyê çi jê re pêwîst e? Pir tişt gerek e. Yanî mesela em bên çakûç e. Em bizanibin. Mesela transî li hêmê ye. Çerx heye, ko çerxê pêşêke, çerxê çûçik heye, ê mezin heye. Metqeb hene, dîn ew derê. Xêra xwe zira nake. Mesela niko moldî li hêmê, evo moldî li hêmê li cem me hazir e. Yani evo heqê xwe nekêmî dihe dew 5 milyon wereq ne. Mesela çerx hene, metqebê sabit hene. Mesela heta tu kanî bî karî bikî, çerxê te yek di du yekê hebin, kilîtê di îngilîzî yekê hebin. Taban ev şîrtê li hêmê em dikirin. Kevirî çerxê pê tu hêsin pak bikî meselen gereke hebe bi dest bi te ro tim hebe. Hinek hene hêsin boyê dixwazin dikefe mecalî boyê jî boye jî çêdibe. Neqiş dixwazin neqiş heye wekî vê neqşono neqşê ew ê ê ser sêc. Ano got neqiş pir modêla derketine yanî hev modêlano ji kevin de ji dehe ponzdeh sala de li cem min mane Xelkê pir çênekine di borê xwe pê de va nexşona. Yanî nexşê hêsin heye. Ê li ser sêc teb'ê xwe heye, derê xwe heye. Heva edê elmuhim edê metqebê sabit gerek e. Metqebê sabit gerek e. Melzeme carna gerek dibin melzemid melzemid necaro wekî vê melzemino wekî vo melzemino necaro. Yanî gerek dibin tu pê hesinikî tiştikî bikişînî doxir bikî. Edê pir gerek e, edê çi hebe rind e. Yani di korî hedodî de cano derdikefe ez torna jî şixulî me, çor sal e torna jî şixulî me. Adeten berê yani korî meselen dîkor me dîkor li ser torn û hew torn jî gerek dibe. Mufesele di wan hene, wekî mufesele di wan wekî dîkorî neqiş heye, nihos heye. Li cem min di hundir de meselen edê boyê heye. Maldê boyê wekî vê motorê boyê heye. Hevno jî dikefin dîkorî ew ê televizyon û dero. Meselen tehlayet pê tên çêkirin. Borin e. Heval ew ê ketiye li torno ketiye. Heval torno ketiye. Hev borno jî îstimal dibin. Hev soco îstimal dibe socî ew ê. Socî hîmeyê manê manê meselen kes nikane têke bi hewşê. Hev soco te diye lohe hevo. Ney erzon e jî ala kul hal. Yanî hevo taban loh tê gî li ola tê qul ew dibe cohêz dibe. Ev soco manê qofîyo corna heye hîmeyê ê bîno dikefe bîno yo. Erê. Wek min te re gotî yanî şixulî hevo şixulî kev ne û hevno jî şixulî ecer ne hîmeyê û hev xerbûno şixulî ecer e. Derobe hene cem te meselê derobî yo. Mesela Lohik mezin. Hevô derobî adî heye û derobî şefrot heye. Derobî şefrot hevil der vurre kirî hewa hevôyê adî ye. Hevôyê şefrot e. Li der vur vî horî jî me re kiman dere cem cîran û xozî sekin sûret bikişîne. Hevôyê şefrot in. Hevê dikonê me. Eywa. Hevô di şefrot li ser kehrebê jî adeten dirakibin. Yanî nako tetwîr bûye dikanî li ser kevsê kehrebê bişixulînî. Ji derve de mokînê te hat tu dişixulînî. Li vê hemberê jî heye Ebû Mihemed ew nebî pîşebî çi ye? Temam. Elmuhim hev şixulî derobîyo heye û hesinî adî heye qope hene. Wek tu hîn pir tiştî dixwazî elmkaniş te re bêl bikin. Rosor hene meselen bên eva rosorê derobîyo ne. No me meslehet şekilan diye te nas kirî çû. Me meslehet kiriye teşkîleke mezin yanî me rosorê derobîyo hene tu konî pêşe ew kî. Hevno rosor in. Hevno rosor e. Ka ji te re yoş ez ez Wek vê zerkê em rokê li cem yekî dişixulîn ermeni bû. Hevo ê derobîyo ye. Ê go hano go hano berî vê bi çel salî go em dişixulîn û here bi mielma ro bibe go bila bîlye têkinê. Felen jî em çûn qîralê heftokê de ji me re qurbî bîlye dê çi do çêkirin. Yanî me tetwîr kir bi xwe. Hevo me tetwîr kir li ser kîfî taban xostekê Ermeni mielim in e. Yanî wano xwestin ino du nû profîl hene. Hevo yeke nûeke hevo nûeke. Û hevo jî nûeke bes hevno kevn in e. Yanî cem me parçe kevn ê eceb nemane wekî berê. Hev profîlano î pehn dihot î cindirêsê. Hevor Cindirêsê molê Ecîco çê dikirin, dihonîn Heleb difirotin. Merkezek xwe re Eşrefiyê hebû. Tenoskirî çû. De ew heva korkî heva derece ne. Derece me berê çê kiriye krom kiriye bes netîce kevin maye xera bûye. Heva berê min cem ew ê rakibûn vê re digotin rehmetî Ebû Ala hewî mehellê Elbîsê. Heva meslerê ew ê wî ye şixulî wî ye. Di Heleb de mesela em bên heva cem te Nabe tu çîkî, her kes kanibe di meslehetê xwe de bişixule. Hebo derece min perçok jê hiştiye mesdera me qolib çêkir û me hişt. Heval cem me dikonê de maye, ji me ji de maye. Te nas kirî ço? Heval vêro dibên derecê berram. Bi kêfî xwe yek li ser yekê dirakibe û wano berram e. Te nas kirî ço? Di cî teng de dirakibe. Heval vêro dibên derecê berram. Heval ji kevin dol cem min maye. Te nas kirî ço? Elmuhim şixul mecalî şixul pir e. Xwe Hesen işte Me ser çi den dikir ê pir? Me li ser şixulî yanî şixulî çetin û qolayî heye ne tu bê mesela em bin hev heva rosorê cohê de hevno dê çi dikeve çi vê bekerê heva rosor tê de heye. Heva ê de robiyone. Taban qiyosê mezin heye küçük heye ne mişkule. Elmuhim mecurî hêsin Tu konî bibî bedî te hesinî xwe cohêz kir xelos kir pora tê dihên cem te meselen ferdê dihênê heva ê dihênê ye motor jî cem xorzî min e motorê gêndir wî holî ye em tên mecûrî boyê em orta konin boye kin meselen piştî te kilîtê dixwe û derê dixwe re kibondin kilîtê ser kehrebê hene meselen heva kilîtê ser kehrebê Hebû. Taban kilît poşê giyo li dirakibe. Piştî te dihên xelas kir, tu konî te qaîdeyê gende bi kûn çêkiriye, kilîtê ser kehrebê meselen tu konî meselen toqî çorê pêncê tu ser kehrebê vedikî. Heva taban tu kê bihesibînî ê yekê di Şêx Mexsûd de me dirakivandin. Brûfîl kezarek li emir. Brûfîl di wextê destpêkê me çêkirî Brûfîl jî li haletê yek hebû hewa derket çû Lîbya. Me şûnê gênde girt korî ew ê Brûfîl jî ecer bû yanê Şêx Mexsûd de ecer bû. Ê elmuhim me ê pir Korî xwe di Şêx Mexdûd de û di gunda de jî heta mentîqê Efrînê em çûne, heta em pir yanî dervayî Heleb jî çûne. Yanî heta Kelê Sem'an ez çûme, heta Kiêbê ez çûme, heta Ehrezê, Keferzixîrê ez çûme, min re kivandine. Qopiş xelkê re me re kivandine. Yanî şixulî me elhemdullah pak bû, debarê me pê dibû. Belê. Niha em ji bo kesên ku di vê karî de heya rojê îro kar dikin, tu ji wan re dibêjî çi? Xwedê ez her yekî vî korî bike korî hêsin jî û ey sin'et jî tu kê bikî. Yanî mesela em bên nako pir hene koro dikin. Îltîcaya meselê xişê dibin. Ez dibêm bilo her kes bi demîrî xwe bişixule. Her kes destî xwe bi ser demîrî xwe de heramiyê neke yanî hundir molî xwe. Yanî hîro rizq wextê tê carna heye tê Bi kedê însên tê û nefs el weqt jî heke bi helali were hîn zêde rind dibe. Yanî însan pê deborê xwe, qiçikê xwe heramiyê neke zik wek horikî bi şeref e însan. Yanî bi tebî xwe diîşe, bi heyatê xwe de heramiyê naxwe. Tu konî heramiyê bixwî, tu konî giraniyê zêde bikî, tu bipîvî zibûn ne li cem te. Tu bibê wele heva 110 kîlo ne bi kûn 80 kîlo hatiye. Tenaskirî çû. Û zibûn jî carna heye pir denoke, tetqîq nake yanî. Tenaskirî çû. Ê bi vî şeklî yanî me elhemdullah me va koro kir em ez zanim me herame înşallah nexwir. Gelek spas ji bo te. Xwedê ji we razî be ehla wesehla mît merheba ehla wesehla. Belê temaşevanên me yî hêja, li vê derê em gihîştin dawiya xeleka xwe. Heya xelekek din bibînin di xêr û xweşiyê de dem baş.